Hene. Ez spasiya te dikim xatîna Zilêxa. Horîm ke, horîm ke. Erê tu bêje min çi kes bît? Kêşe, kêşe, kêşe. Bîneder, bînederê. Wadî horê vî gunehka mezin a kî lewê havîtiya di avê de. Dê kêşe, kêşe. Dê kêşin, kêşin dê. Dê hevalan harî me bikin. Kaw sebrîne, kaw kî ye? Xwedê. Eve daye. Eva mezinê ravekerê perestgeha Amonî ye. Hêjayê min tê piştrast be ez bo karê tosa hemî gavayê amade me. Zîrevan, kanê cenabê Pedyomonî? Ew kîrê ye? Cenabê Pedyomon, cenabê Pedyomon, ravekirê mezin yê mirî. Me kelexî wî ji avê îna der û nûke kelexî wî li ber lêva rîbarî. Gel vî deryavanê here û berê xwe bidê ka çi dibêtin. Ew ê dibêjit me kelexekê ji avê îna der, wisa diyar e ew ravekerê me ye. Eger derket kelexê wî, gel xwe bîn nevêrê. Baş e ez benî. Hey me jî hişk. Tu çawa neşiyay vî karê bi sanahî encam dey? Cenabê serkirdey. Ew cihê me kelexê wî havêtiye tê de, ew cih yê tijî neheng bû. Ê baba şe çawa kelexê wî hate ber lêva avê? Eger perestgeh hate gunehbarkirin bi kuştina wî, paş ez vê gunehê dîkeme ser te. Eger tenê careka dî te şikestin pîlanêt me yê perestgehê îna û rêkeftina xwe te helweşand, paşî êk car dî te bên nekire para. Here. Min karê xwe bi diristahiyê encam day. Belê pa ez nizam ev he çawa çêbû. Here. Here berî kesek te li vêrê bibînîtin. Here ji pêş çavê min min nevê te bînim. Ez ê dibêjime te zîka ji vêrê here berî kesek te bînît. Şiroveker. Hey! Tu nebîna rosê saqî. Saqiyê koçka min hewtibî. Yaş min ve tu nîn fêrkê tay. An ne hosa ye. Ka bêje min dostê te yê zarsîv çi diket? Yê baş e. Te çi ji wî divêt? Min gelek kar yê bi wî hey. Û ez gelek hez dikim rojekê wî bibînim. Kîrê bû? Hewe kîrê dîtiye? Ew xwe bû ber livê avê nêzîkî kemiyet me hêjayê min. Xwedawan dilovaniyê bi giyanê wî bibed. Ev ê hîn bînin mezinê hemî ravekera bû li perestgehê. Ez dibêjim ew neşiya xwe li beramber wê şikestinê bigirît, ew a vê dumahiyê li koçkê li beramber Yûzersîfî dîtî. Ji ber vê çendê çi rêk nebûn ji bilî xwe pavête di ava Nîlî de. Geleka bi zehmet bû. Geleka bi zehmet bû bo ravekerekê wekî wî yê mezin. Bê şiyan bimînîtin û neşêtin xewna şahî bûyî şirove ketin. Ew ji ber vê çendê ewî xwe kuşt. Dê werin bi rêzgirtin ve ewî bibene rojavayî û kelexê wî yê pîroz li goristanekê biveşêrin. Mixabin. Tu yê piştrastî ku ew aniye kuştî? Çi guman tê de nînin. Dî min dît demê Badyamonî ew şirovekere girtî û evrûke jî kelexî wî di avê de dît. Û min nîn fêrkêta dîhî dît demê bi rex kelexî wî ve çûy û ewî bi şêwekê kirêt pê dikire kenî. Ez ê piştrast im ku ewî yê kuştî. Ma te nedît çawa mezinê ravekera daxwaza lêborînê ji Elixmahî dikir. Ma ev ê tenê dilovaniyê xwe bi ê ku dijî nabin eger babet berjewendiyê te wa bin. Elixmah û kahinên perestgehê natirsin ji her tawanbariyeka bikin. Divêt ev ê tenê bihêne sizadan. Ewana ew maf nîne kesekî bikujin û tawana bikin. Elixmahî bo perestgehê yasayê xwe yê taybet yê danayn û hikûmeta Misrê maytêkirinê di nav karûbarê we yê di nav xweyî de naketin. Harîkariya Xwedayê mezin û dilovan dê ruh û rişa li stemkariya wan e helkêşim. Ez gelek ji te tirsim cenabê Yozersîf. Yê li xwe hişyar be. Natirsim çimku yê li bin parastina Xwedayê mezin ve. Û pişt rast be ew çi care neşên çi nexweşiya bigehîne min. Divêtin hin vî deng û basî belav kin û xelkê hemiyê pê agehdar kin û nehêlin parêzgeh rastiyê veşêrît. Û divêt hin baş li Nînvêr Kîtayê bigeriyên, çimkî ew zelamekî zordar e. Û eger ew yê azad bîtin çi pê nevê dê karê di xerabtir ket. Hêjayê min, min ji bîr kir bêjme te. Çend rojeka berî nû ke kesekê Misrî hate dev min û gelek pisyara te ji min dikir. Navê xwe bo te negot? Belê, ya ji min ve Malik bû. Erê erê, Malik bû. Çê bît Malikê kurê Zeerî bît? Erê, Malikê kurê Zeelî bû. Erê, aha ew bû. Çawa ev çende çê dibît? Ewî digotî ku ev e pitir ji 20 sal e ew li te digeriyêt. Ew rast bêjîtin. Hûn lê bigeriyên û her cihekî ew lê bîtin herin bîne dev min. Serçava hêjayê min wekî te divêt. Malikê kurê Zeherî. Malik anku ew bi xwe ye.